Belê temaşevanên hêja em dengê botan kar û xebatê xwel ser ya basa kelha Elûdîn û gundê Kereşa dikin. Dayê navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Navê min Belê. Xweşiye no. Halê te, keyfa te, tu ev kewzan te çinîne holî? Min çinîne. Tu çend roj e mayî pîva holî, tu çûyî çolê, tu çûyî kî rastê te ev çinîn holî? Vî çiyayê he. Xweş bî, nexweş bî, tu çi tu westayî? Ez westam nexwe ne westam. Tu her dem diçî kewzana holî an? La çim. Wî çiyayê ev çiya he dibiyê dêra. Ne waya? Çiyayê dêra de Em pêtir çi darê teamên xwarinê hene? Kewzan in, berrî ne, guhîj in, tewî ne. Belê. Ev e, çiyê de ev heye. Dema mû li wê çiyê digere maşallah çi xwezayî xweş mû pîş çava ve dibînî ne weye. Tu bikarî behsa çiya bikî mesela tu. Behsa çiya. Ev vê zanim. De bila Xwedê quwetê bide te. Tu hûrî ti jî dikî ji xwarinê re ev ji firotinê re. Wala ji firotinê re bê bikê sabîn. Hûn dikî sabîn jî. Tu zanî sabîna va çê dikî? Nizilê diyam çê dikî. Sabîna wa mû çawa çê dikî? Tu ke bihêrî bi kelînê û dermanê wê he din ber û vî sabîn. Dermanê wê ne naçê bî. Belê dermanê wê nebî naçê bî. Hûn mû oşî mû dihêri mû çawa çê dikî? Mû êş dihêrî. Ew dûnê jî derkevin. Dûn jê dikelînin. Belê. Heta dûn ser dikevî, ser digirin. Belê. Vîca wî dûnê jî dikelînin. Dermên din berê avê di vî sabîn. Ha sabîna xwe îsal çêkê wan ha çêneke? Wala me çêneke. Hûn ê kengê çêkin? Heta Xwedê heskî. Îro em nikarê sabînê jî çêkin. Wala. Ne waya? Ne ne hazir e. Ne hazir e. Bes bes ev niho salica biyayê xwarinê. Te xwê kiriye wan mû xwê nakin? Em xwê nakin ev. Em ê sabînê xwê nakî. Ne we? Ev sabînê re an? Ela hemû çi qedihê. Bî sabîn weyî firotan. Kêlo çi qasê ye holî? Xwedê nizan. Tu nizanî? Ne. Nexwe madem tu nizanî. Em ê bijî kêlo 5 milyon e em xwe hemûçka ser 5 milyon em ê ji te bikirî. Ev e tu nizanî jî. Te got nizane. Te min got 5 te got 15. Bêjin Bêjin 15 heye bêjin. E ne te got ez nizanim me got ser 5 milyon em ê bikirî ji xwe re te got 15 milyon de me ve tu zanî. Ne waya? We dibêjin ne min. Me got belkî em hîleyê bikin em nikarî tu hîla bikin. Me em çi bikin mehlûme ne me misilman o cana edet e hîle ne qibehet e ne ne hemîçka ne hine misilman. Ne waya? Belê. Belê lo belê. Birayê hêja me niho kewzanê xwişka xwe jî xwe bi xwî hem hêcet hem ticet xwe xweş e. Bawer bikem hevalê qemeraciyê hêja û delal. Ez bi te qemera xwe danî wê de, te açiyê xwe bistînî, hema bê te ziba kewzana bixwî. Elîf, B, T, S, Cîm, H, X vîtamîn tî de, ne A, B, C, D. Ne welye? Belê. Heçî va kewzana bixwe te bêje hinê bidî min û qemeraciyê xwe em ji xwe re bibî wan tu nadî min. Belê. Hêçê çi xosê bidî me. Ne xwe re bibin na çêbe. Em bibî em ê hemîçka kîsê bidî hevdu bibî. Lazim e tu wayî dî hinê ji me re cida cida pênc ciha tu cida çêkî. Ji xwe qey têo pênc ciha ser bide. Tu çend roja mayî pê hevta te holê. Wala. Er ruşkê hetê berê me me pê bû. Wala. Êde bila Xwedê quwetê bide. Ji bî a keyfa hewe, halê hewe, jiyanê hewe gundê Kereşa de nêzîngî Kelha Elodîn û ber ava Dîcle çawa dimeşê? Xwedê boş e dibûrê dinya. Bûrandina dinya ye. Gunda hûn çi diçînî? Îdara gund ser çi ye? Jiyanê hewe çawa dimeşê? Xwedê paz ez qubûn. Em paz xwayî dikin. Em mesela şînoyiyê çînin dehlo. Em ked û medê xwe yê çûlê Mesela dexil û dero çînin û heçî kê wayê ji xwe re boş e, gund e, dibûrê dinya hûlê. Beco ez gelê de edgerê her demê ez ser tamî û cûnya me tu bar zanî zaten. Bes ev ova sor min got hevalê xwe Eşîra Ertûşî û hevalê xwe Qemercî min got ev salçe ye. Me pirs kir gotin ne salçe ye gotin ev ova he ya hinaro ye yê bibe Noj ekşîsî. Belê. Bi ev mû çawa çêtî mesele? Xwedê em sibatê mesele min ho dikmîj dikê. Heyva sibatê de. Min ho dikmîj dikê. Û min ho mer didê. Û min ho av didê. Hinorên xwe. Belê min ho av didê. Min ho vîna av didê. Mesele heta dibe payîz û payîz yê firotinê hecî ji xwe re difiroşê. Û yê ji xwe re yê tirş têxin av hinor, xwe dê av hinorê jî difiroşin. Kêloyê siho mesela par 25 bî pêro welê. Îsal didin siho. Ev av hinor e bes ne nar ekşîsî. Belê. Erê xwe. Îlac û tu hormon. Wallah doğal e holê mesela me tu tişt neken av de. Ev wey dipsê holî heta çiqas sê bikele. Xwedê wey dipsê heta tîr bibê. E tîr bibê. Ne ez jî gundî me lem holê tiştên holê ez dizane lê bawer bike av hinor min nigot ne hewe dît. Wallah em zehf vê diçînin. Îsal nînin hinor. Holê îsal ji binî nînin tu behtoyî tu biçûyî nav va hinora te bigota ya Rabbê min ev çi tişt e. Ji xwe hinorên Botanê de herî pêtir. Hinorê Kereşo yê Zivzivgê meşhûr ne? Erê bi Xwedê hinorê Kereşo yê Zivzivgê meşhûr vî welatî de vî milî ve. Erê Xwedê. Îsal tunê ne hinor. Erê Xwedê ha? Îsal hinor kêm in yanî. Îsal hinor kêm in ez qubûn e. Hinor kêm in. Nexwe min ez eve bî çend sala hatim vî gundî de min neyîtiye ti cih hinorê kêm. Îsal kêm in. Ev şansê min û qenaetciyên min bî holê. Nasibê me bî. Erê Xwedê. E. Na wala bila bila Eliya sarê şora hinî dehlê bînê were. Belê niho heta çiqas sê bikeve. Xwedê de sê çor saet holê nîvê rojê mînê se. Erê wallah nîvê rojê mînê se. Lê ev hindik ev gelê gelkî nemînê. Wala heta nîvê rojê min piçina min. Çembil kuşt kirin. Sîlê çembil me kuşt kirin. Erê wallah. Xwedê îsal Nîv roja bê holê Xwedê îsal jî min di pe dane 200. Pe 100 milyonî. Erê wallah. Xwedê selametiyê bide, Xwedê quwetê bide. Xwedê ji te razî bê hûn ser Tê bidî me, tê bidî me çi qasê vê ca. Xwedê hema me beloş din ha. Sax bê spasiya te dice. Hevalên me dibêjin em beloş naxwazê. Dibêjin keda wê ye, emega wê ye û keda jinê her dem cuda ye. Jin jiyan e, jin dayîk e, jin rîmet e. Her tişt e şikir ji Xwedê re. Xwedê jin jin korê holê her tiştî bike şikir ji Xwedê re. Em jin güçlî ne elhemdê Xwedê. Jina îroda wê xurt bê Kurê her tiştî bike şikir ji Xwedê re. Çûlê va kedo çûlê dema hûn tu çi çiyayê dêra digere pîşbeyê çiyayê. Xwedê îsal kizwono. Ez çûm kizwono holê ez nîvê rojê nedima min kîsê xwe di elbê xwe tonî. Ey wallah min tonî ez dihotim. Ez herim mesela zeytûnê ez holê hey ez hê hevalê min dûro xwe nez divirî ez kîskê xwe tijî dikim. Mesela güçlî me şikir ji Xwedê re hemdê Xwedê e. Bila bila Xwedê quwetê bide. Mesela ez ez jinik dayikî ez dayikî eşk şandî me. Xwedê min gelê eşk şandiye. Mesela ez Ez merdonê dikim, ez zevîkî ez zevîkî mezin ya bina tova elkê têxim bîbe ez ez zorikê xwe re difiroşim ez keçikê xwe narekim îş ez bijim bilo îşê min derê molin bê ez zorikê xwe narekim memleketê Tirko. Ey wallah. Xwezî hemî dayîk, xwîşk, bira wey te jiyana xwe, dirê mala xwe, îdara xwe bikir û neçan bajarê xerîbî û metropola û fabrîqên Adana û Mêrsînê we de rizîl nebiya. Cî wey min nizanin kedê biçînin. Ez sond dixwim ti ziraetçî wey min niza kedê biçînin. Ey wallah. Êde bila Xwedê silametiyê bide te, tu her dem xêr û xweşî de Hûn jî ser çava hatin, hûn jî ser sera hatin. Bernama hewa em pîroz dikin û em Xwedê xweşikî bêxe vê dinyayê û Sax bê spasê te. û Xwedê te'ba me û qehra me bûşê nebê. Me têra xwe qehra xwe yê êş kişandiye Xwedê bûşê nebê ya Rabbî. Navê te bi xêr, tu xwe bidî naskirin. Navê min Semra Erbe ye. Ser çava. Ez gundê Keraşo me. Tu çi îşê dikî, çi karê dikî binda? Em çin deh em şoqlo dikin, em çin dehlê paza xwe ve diçin, em diçine ji xwe re wa didî dişoqilin. Tu paza xwe ve çi û tu hemî îşo dikî maşallah ne weye? Erê wela ez hemî îşo dikim. Mesela îro mêvan bên, pênc mêvan hatine îro. Tu dikarî xwarina wa firavîna wa çêkî û bidî wa biçin? Wela niko çêkim. Ne weye? Ez niko çêkim. Xwarina welê rehet tu çêkî yanî. Ez zanim yê rehet çêkim. Mesela tu zanî çi çêkî? Min qerma Erê. patata sorkim, ez karim birincê çêkim. Belê. Goşt. Ew ji xwe ew e mane moyê hewdî moyê me bixwin mêvan. Min qerma ye birinc ye goşt ye bixwin û oxira wa ya xêrê be. Mêvan mêvanê Xwedê ne, ne weliya Erê wela. Bawer bike min carê yekemîn min miqerme çêkir. Min nizaniya miqerme ava germ e mû berdigê. Bêje ava cemidî û miqerme min berda ser û min rî ser qûçxanê. 40 deqe çû hefekî hemî bîye hevî. Money la bixit wele bihêlî. Ne min nizaniya bêje min got min dûn nekiye lem holî ma heva. A rabê min dûn kir min tev li hev kir îcabî çûr be gundî û cîyarna got dengê wê xweş e. Tê kî stranê bijî kerem ke hişta re mîkrofon û tu ji me re bijî. Çima tu naperî dilê jiyana tarî Wez te nabînim wez dîn û har dibim Yarê delalê bûka baranê Destê xwe bi xemlîne. Bi rengê buharê destê xwe xemlîne bi rengê tarê. Çima tu naperî dilê jiyana tarî Ez te nabînim ez dîn û har dibim yarê delalê bûka baranê destê xwe xemlîne bi rengê buharê destê xwe xemlîne bi rengê tarê. Tu gelê sax bî hindivî tu nikarî hemîçkê bijî ma anî jî yek dî bije ji me re. Tu her sax bî û dengê te her dem dinyayê bi yek dî ji me re bije kî ji bê bîra te kerem ke. Destar li ser dixemgîne na tu bidalîne Feraşînê dil birîne cudî bixejîne Kurtayê min eşq û vîne dayê negrîne Dayê negrîne. Destan li ser dixemgîne na tu bidalîne Feraşîne dil birîne cudî bihejîne Kurtayê min eşq û vîne dayê negrîne Dayê negrîne. Tu sax bî, em spasiya te dikî, tu her hebî, tu her dem xêr û xweşiyê de bî, tu gelek sax bî. Xwedê ji te razî be. Dayê navê te bi xêr? Şefîqa. Dayê ka Şefîqa Xwedê quwetê bide. Meldê bavê te Xwedê ji te razî bê. Ev çi geya ye tu çêdikî? Ye tîtoka ye. Yê çi ye? Tîtok. Em dibêjin tîtok niza hûn dibêjin bin erdik hin dibêjin şelxem. Belê. Erê wela sê çar navî hene. Ew navên dî hemîşke tu bijî. Xwedê ez şelxem hin dibêjin hin dibêjin tîtok hin dibêjin bin erd keva her sêka zanim e başqa nizanim. Bawer bike hemû navê en dewlemend û pîroz em ê bijî bin erd e. Ji xwe hemî tişt. Kultura me dibêjin tîtok. Ji xwe hemî tiştên ne çi bin erdê va naçêbe. Eyvallah. Ne weye. Xwedê xeber Hemû bide. navê bawer bike geyoyê ser dinyayê navê xwe pîroz û dewlemend hêliştî bin erd ye. Bila bi navê bin erd e. Erê wallah xeberê te. Bi jevê bibi şîv yê bi firovîn. Xwedê em ê kine firavîn. Mêvanê me jî hene. Mêvanê te ji kî de hatine? Xwedê ji Almanya hatine dibêjin dilê me çê vî giyayî vî çêke em ê vî Bawer çêkin. bike xwişkên me, dayikên me, birayên me yên ji Botanê koçber bî çûyîn bajarên Ewropa, metropola û Almanya, Hollanda, Belçîka yê em pê te hiş geyayê hûlî dike. Erê Xwedê we xeberê te. Ne wele Erê Xwedê saliqliya hemû derman e. Niho dema me temaşe bike bijî xwezî ji xêrê Xwedê re hin ew geyayê bin erd yên Mezopotamya hev ya me vê de çêkira me bixwaro. Erê Xwedê xeberê te. Mo vê çawa çêdikî? Mesela Em ê çin, em ê paqij kin, temîz kin û em ê hûr kin û em ê kelênin û em ê hin pîvaz hûr kin û û em ê tiştê xwe yê dîtine ber mesele pol bîbera, qere bîber ev in. Dohna, em ê dohnê xwe sor kin, pîvaz û derê xwe avêjine nav û em ê çêkin ma ev a. Belê destê te sax be, spasiya te dike. Rehmet dê bavê te ser serê min ser çavê. Te ev çandine vê ca? Erê xwedê min çandina. Ema serê wa hîç mezin nebîne. Hin biz bûn seyî nekirina. Li ba seyî kiriye lê neweke va xwedê. Ez jî gundî me lewma ez jî fêm dikim. Erê xwedê li bi seyî kirine lê belê hemû seyî nekiye ev yê hin biz bû me çinî me got em bin ji xwe re kine firavî. Yê bêserî ne. Erê xwedê bêserî ne. Ê de bila destê te sax be, spasiya te Ser dike. serê min, ser çavê min xêr û silamet, ser çavê me hatin, Xwedê silamet Hevalê bike. Qemer Ceve firavîna me jî Xwedê qedand. Hema dû dûman ji kî tanîrê biçe em ê dûnanê xwe yê tanîrê bînî gewê xwe û botanê de em bigerên bawer bike temaşevanên hêja û delal em gewê xwe jî bixwe em dikar jiyan bikî vê dê. Xwedê danê. Vay nên çêkin wen kerem kin wen firavîne hew hazir. Tu sox bî spasiya te dike. Ser çav nêşin xêr û silamet ser seyê min ser çavê min. Navê te bi xêr tu xwe bidî nas kirin. Navê min Hikmet e. Xwişka Hikmet tu çi çêdikî vê dê? Qerna buharê sor dikin. Em qerna buharê sor dikin. Me ji xwe re erebe tem ji xwe re jê dikirin. Xwe dem hemî tiştî çînin lê belê em vê naçînin. Em xwe pê nayêşînin. Nexwe tiştê me hene, dehlê me hene. Em îşê dehlo dikin. Hinarê me hene, bîberin û tiştê welê em wî îşî dikin. Dehlo do tu bikorî ji me re fîkiyên heve çandî û yên heşîn dibi tu ji me re bijî. Xwedê roqa heye, marûl heye, îspenax heye, bexdanûs heye, bîber hene, bacanê reş, nehle wele hemî tişt heye. Erê Xwedê tiştê me hene. Hinarê me hene. Bazên heve jî hene. Xwedê bazê me mesih bazik heye. Erê Xwedê. Xweyêkirinê zehmet e ne zehmet e? Dê zehmet e em ji loma gelkî xweyî nakin. Erê Xwedê hema hûr bêjin gund de têra xwe naxe em çîne. Yanî xweyî dikin. Baz. Bizinin an mihin? Bizinin. Erê Xwedê bizinin. Navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Navê min Eyşe, Eyşe Erdogan. Ez diya Sabrî û Mubarek û Mirad im yek hebe. Ma bi Ceylanê ve miriye û zarokê wî wane Seyla Edenê ne. Tu ser çava bî mêvanê me. Dayika min jiyana te ser çi ye? Tu çi îşê dikî? Tu çi karê dikî? Ez çi îş dikî? Wila seqat im. Xwedê ez dika rabim ser xwe ma cana hevke biçim di helê halê vî va vî bera biçinim. Ev bîber te te çandine holê? Wila min çinîne min neçandine nika biçinim. Kê çandiye? Xwedê zaroko çandine. Erê Xwedê. Tu dexî tirşî tu. Ê xwe demê bikin hava peda demê bikin tirşî û ji vistanê bêbela heke mêhvan û der hat em ê danin ber û ew ê bixwe bixwe noxwim tûjine newêrin bixwim. Erê Xwedê. Zehmel te nehmel yên hiş tijê dikî li waya. Heçî bixwe saet û quwet bê were kî bixwe saet bê were min dive hezker bixwî. Êde bila tu sax bî spasiya te dike. Xwedê Rabbî silametiyê bide hewe. Tu ve çend sal e vî gundê de? Xwedê nizanim evan he ez hê eneyî hatine vî gundî de Xwedê da me ve ku çend Ve çend sal e tu vî gundê? Xwedê ve 50 sal zêdetir e vî gundî 60 sal jî hatê de. Tu tî de? Erê Xwedê. Te bi Xwedê silametiyê bide te. Tu ji kî tu ji kî gundê hatî vê de tu ji kî Vî gundî me gundikê her vê da jûriye ew jî jin re kereşa jûrî. Belê. Em li wê dê de bîn ewilî gundê yanî gundî li wê dê de bîn nû ku hatin vê dê ova kirin û hemûn vê dê de. Berê temaşevanê ji çend gotin û dîmenên gund me xilas kirin. Em ên hû xwe berdî nêv koçer û pazên ji zozana hatî çend gotin û nêrînê we jî em ji hev re bistînî kerem kin em hev re herin nêv koçer û nêv pazan. Doyê navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Navê min Xeyîç. Doyka Xeyîç Xwedê quwetê bide koçerî zehmet e ne zehmet e tu kî miletê koçer. Koçerî zehmet e em jî koçer in em soran e em xelkê a em çûbûne zozana em şeş heyvan mînin wê dê em tê çar pênc heyvan em mînin ser koza û Zaf halê me ne xweş e. Em xelkê ma ne hema çi bî em koçer in. Ma koçer halê koçera xweş e. Halê koçera ne xweş e. Hûn çû kî zozanên? Xwedê em îsa çûbûne zozanê baskê Bêtişebava. Yê Elkê. Erê Xwedê. Hûn çû kî zozanê wê? Xwedê zozana wê navê wî nayê bîya. Tu ve nîgo hatî mala nîgo donya te çi zî navê wê ji bîr ke doyê. Di heyve ez hatî vê dî. Ema du heyva de mo gelek navê wê ji bîr nake. Tu çi Feraşînê. Ne ham çûbûn aliyê Feraşînê. Kanî Masiyê. Ne Kanî Masiyê. Kaniya Şikêr, Meydana Kulya, Meydan Zengilê, Kanî Pîngê, Kanî Cemedê ev der. Hesen navê Zozana me çi bû? E Pîrdola. Navê wê Pîrdola bû. Dikeve milê Gula Çaliyana Emer Axa. E dikevî milê baskê tedîn baskê çîkê va. Baskê Gür Pinarê va. E em ketî baskê tedîn aliyê Wanê. Erê Gür Pinarê işte. E. E bareke do pazê min nîne. Eno çi koçeriyê jî lê ez ji te pêtir wada nas dikim. Xwedê ez koçerim lê Xwedê ez dekê wata ez pirsa nava nakim zaf. Ez hema hêdî hêdî Xwedê. Hema tu bijî geya heşîn be. Keviyên deqecê misade bike. Hûn dibijî geya heşîn be, keviyên berfê hebe, koviyên miho hema lê biçêrê temam e. Erê Xwedê em bijî hema mih hebin û giya hebî û pezê me lê biçêrê û çêra pezê me xweş bî û em jî sebebê kêman em sebebê çi zozan em em sebe çi çê zozan em. Kî dê xware wê dê ware zozan ne lazim e navê wî. Erê wala kî dê xware. Ne we? Erê Xwedê eynî welê. Eda bila Xwedê quwetê bide te û tu. Xwedê ji te razî bî, Xwedê selametiyê bidî we jî, Xwedê şixula we jî çêkî. Belê temaşevanên hêja em ser rêya Qesra Elûdîn û rê da me xwişka xwe dît, me got çend gotinên wê jî em ê bistînî. Xwişka min navê te bi xêr, tu xwe bidî naskirin. Navê min Zekiya ye. Xwişka Zekiya, Xwedê quwetê bide te îro maşila. Tu îro çolê digerê. Te çi çiniye, te çi veyde ji malê re, ji mêvana re û ji. Hin nar in, kezwan in, berrû ne. Em çûbûn peynîr ji xwe re, em jî ji xwe re li va dadigerin. Bêhna me teng bibû. Ma em ê çi bikin? Maşila ev kevzan te ji vê de çinî, ji vê kevzanê wa? Ma me ji va çiya çinî, ji va. Va çiya de çi û çi hene yên xwarinê? Çi qotej hene, berrû hene, kezwan hene, guhîj hene, hejîr hene, mêw hene. Çi qat tiştê me di va de de heye. Ev xwedê. Zeytûn hene. Ew berûne. Ev beriyên berîne temaşevanên hêja. Beriyên ji bo ki çitir yên pêtê bizin dixwin. Mazî hene. Ez ji we re dibêjin mazî ye. Beriyên berîne. Ev yê beriyê dayan e yê mazî ji wayê were dirêj in ew ji sewala rem din hev. Vêca şansê me koçer îsal nehat nevê de. Hey koçer hatibûya me yê şîr jî bido ta şîr û berî pahîza hevdu re xweş e ne waya? Xwedê. Wala koçer îsal kêm hat neva de. Hê nehtine yê bên. Bes baxçe hinor de hinor vê de hene de hinor pişt vê de de te. Em wo de çi ew qamirê çîta hemû çîtin hinarin hewtê avê ed wirde hejîrin. Hinarê holî kelişîne û taze ne. Çi qatişt he tiûne. Gewzan jî te ev tune çinîne. Em îro ne şûnbereka wa cayê me kîs dadigirtin e. Ev xwedê. Em hatibûn penîr me jî ser kal vada da. Hew stila heya duayê hev koçe û min şosan em çûn wa dayê xwedê. Dewlet tu sax bî spasiya te diye tu bînî xêra xweşî. Ser çavê min xwedê xweşiyê bidê hewe jî. Bê temaşevanên hêja me birê xwe daye gund navça Basa Kelha Elûdîn û rê de jî çend dayikên xwe me dîtin yên kewzan çin. Piştî hingê jî em hatine pîşbeyên hûn dibînî Kelha Elûdîn û navê xwe herfên zêrîn helbest û gotina de hêliştiye û gelo Elûdîn û kî ye û çi yek e û birayê me em ê pirsjû jî bikî. Bira navê te bi xêr tu xwe bidî nas. Hemed ez hêtmî me. Hemed Kelha Elûdîn û dema mo dibîje ev kelha he ji bo çi navê gotine Elûdîn û û tişta tu dizanî ji temaşevanan re tu pêş bêjî em gelek kêfxweş bî. Belê tişta ez zanim Elûdîn û yekî çawa bû Elûdîn û zilamik hêja bû li vê dê ev der kelha Elûdîn û li vir xuya dikê ew zilam çi dikir Ev carê kelek hebûn. Kelek çawa çêdikin? Dar dibirîn mesela ji milê Diyarbekir ji milê yanî vî milê me yê Bota ve dihat. Em ê bêjin ji milê Germavê ji milê Sêrtê wa da wê dê ve dihat. Ew a di borî diçû diçû Cizîrê. Cizîrê çi dikirin? Cizîrê di wê dê difirotin ew dikirin pere ji xwe re ji bo zarokê xwe ji bo mala xwe ji bo aboriya xwe dikirin. Vê ca Elodîno hat vê dê ha wa hev vê de he xuya dike ji bo wê dê zincîr avêt bû ha ew kevirik wê de heje ew kevir zincîr tavêtiyê û Ne tişt gelek vê dire biborin heraş xwe distan yanî vêrgiya xwe distand. Ew vêrgî di yanî tam distand. Rojkî. Kelekvan vê dere bûyîn rêgiya xwe stand çûn gotin Mîrê Bota got hal û mesele ve got Mîrê Bota got eve Elodîno vê tênê serê me vê nexweşî va pera ji me distênê em guneh in aboriya xwe em bi va kelekê dikin got de herin Elodîno bikin eskerê xwe rê kir eskerê xwe rê kir hatin vê dê nikaribûn bigirin. Ev der kelha bafî ye, ev der bolgak bafî ye. Di çûn vê dê ev bolgeha li wedê he xuya dike jê re dibêjin kelha bafê. Ew diçû xwe li wada diveşart nikaribûn bigirin. Rabû eskerê xwe rê kir Diyarbekir li wê dê kirin gemiyê de kelekê wanî her ser kelekê yanî em bêjin kelek ser dara rê kirin li vê dê got bi xwedê ez herim ve kelekvan hatin ez ê dîsa heraca xwe bistînim. Çawa hatin girtin. Dora wî girtin û got em esker in. Girtin birin ji Bedirxan Beg re Mîrê Bota. Birin wê dê wextê birin wê dê Mîrê Bota got elo cizakî mezin bidinê. Got em ê çi ciza bidinê? Got em ê kortkê namilî wî bikolin. Got em ê kortkê namilî wî bikolin û em ê qazyaxê heke ev jê re find ev jê re çi çi dibêjin werhasil laylon ser milî wî şewitandin û agir berdanê çawa elwê elo agir berdanê mîrê bota got kê got got ev Hal xweştir e an halê dîtir xweştir e? Got mîrê min, got ew halê dî xweştir e. Got çima, çawa, bi çi miqamî xweş e? Got ev ew halê tu dibêjê, got mêhvanek werê mala me û ez nikaribim wa xweyî bikim û ez nên bidimê, ew Hingî ew zor e yanî. Got vê canê nanê me hebe ez bidim wî mêhvanî zehf xweş e. Ê got kuro elo berde elo mêrkî nestêle heta wilo Xwedê Teala elo bir yanî. Ê vê ca ev der bolga me ye, ev der axa bana ye, ev basa ye, ev der ya hêtima ye. Ji vê re dibêjin ev der kelha bafî ye, Aqarê milê wî ya lê ev der şat neqeba me de ev şatê Bota û yê Diyarbekir tê ava Dîcle peve dibê herdu dibin yek. Û em li vê dê li ber pêz in em şivan in û ev gundê me ye û halo em ça bikin dinya halo dinya tê diborê û ev dinya he halo he. Tu sax bî em spasiya te dikî. Bavê he ji bo yî Xwedê. Belê temaşevanên hêja em niho li Qesra Elodîno ne. Em ê niho xwişka Zelal tu ser çava bî mêvanê dengê botan û wê bi ava Dîcle û Zelal. Sax bê. Navê te ji xwe me got Zelal. Ev çend sal e tu karê erbanê didî û tu dengbêjiyê dikî? Navê me Zelal e, paşnavê me Gulçe e ve deh sal ez li erbanê lê didim. Ez 16 salî me. Ez Şenex Güzel Sanatlar Lisesi ya strana dixwînim e. Erbane ez hê keçika xwe de Kültür Merkezi hebî hê çar salî bîm. Kültür Merkezi hebî min got dengê me her xweş be aqilê min ji ser rîtimê û tişta şidxulî Min ji çû xwe Kültür Merkezi de qeyd kir min xwe piçkê geliştirmiş kir geliştirmiş kir heta hatim me heştê nehê min fekiyê meyteba şerqî heye min got nexê ez ê çim wê de ez ê xwe Pêşkê me ez ji lê dim û dibêjim welê. Êde ku tê bêje ji me re kî stranê pêşkêş bikî temaşevan holî tu emrê keçik û holî maşala ev e çend sal e neh sal e tu lê didî deh sal e bawer bike heçî me temaşe bike yê bijî zelal li xwe neh sal ye ev e deh sal e lê dide maşala emrê te 16 xwedê emrê dirêj bide te şer salî û her va tu li erbanê didî. Erê rast e. Yê rastî jî xelkê got hebûne ji masterate çi lê de. Ne hingê. Niho jî şita mastire ne ereban. Niho jî ji xwe wele ça dema lê dim û dibêjime devet mîni vekî hêdî niko çi bêjine. Ji xwe elle devê min xwe vekî elle ez dikeni hevalê qemerciyê min jî dikeni niho ka em ê temaşe bikî ku em ê tê çi bijî û belê kerem ke. Bele. Me jê da serê çiyan nava dûl û zeviyan Me jê da serê çiyan Nava dil û zeviyan Rojê xwe da bin ewran Ezmana reş girê da. Rojê xwe da bin ewran Ezmana reş girê da. Dareb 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 pele bin ya çar kaleb dare Hey dareb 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 pele bin ya çar kaleb dare De çêle ber xwe pase here bin ya çar kaleb dare De çêle ber xwe pase here bin ya çar kaleb dare Kezeb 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 pere bin ya çar kaleb kezeb Hey kezeb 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 pere bin ya çar kaleb kezeb De çêle ber xwe pase here bin ya çar kaleb kezeb De çêle ber xwe pase here bin ya çar kaleb dare Dareb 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 pere bin ya çar kaleb dare Hey dareb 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 pere bin ya çar kaleb dare De çêle ber xwe pase here bin ya çar kaleb dare De çêle ber xwe pase here bin ya çar kaleb dare Law biya û biya û biya û here bin ya çar kaleb biya Law biya û biya û biya û here bin ya çar kaleb biya De çêle ber xwe pase here bin ya çar kaleb biya De çêle ber xwe pase here bin ya çar kaleb biya. Wey tu gelê sax bî, spasiya te dike. Sax bî.